کوالیسیۆنا ژنên دموکراتîk a Herêmî ya Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîkayê yekemîn Kongreya xwe li Slêmanî ya Başûrê Kurdistanê li dar xist. Di sed jinên ji Rojhilata Navîn, Kurdistan, Tirkiye, Bakurê Efrîkayê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê û gelek welatên din beşdarî Kongreyê bûn. Kongre wê sê rojan dewam bike û dê Hevseroka Dem Partiyê, Tulayî Hatim Oglarî, Hevseroka DBP, Çîkdem, Kiliçkûn û Çar, Taja û Jinolojî jî gotaran pêşkêş bikin. Di roja yekem a Kongreyê de rûniştina bi serenavê şerê cîhanê sisyan şerekî jinankujiyê yên ragihandinî ye hate pêşkêşkirin û tê de mijarên qonaxên şerê cîhanê sisyan li Rojhilata Navîn modela dewleta netewî wekî amûreke serdestiya bavigsalar li ser jinan û nebûna demokrasiyê, laşê jinê ku di bilindbûna îslama siyasî de wekî amûrekê tê bikaranîn, sîstema bavigsalar bi qanûnên jinankujiyê rawa dike, têkoşîna jinan li dijî wêrankirina ekolojîk a sîstema kapitalîst a jîhanî hatin nîqaşkirin. Jinên ku di Kongreya Nedayê de axivîn diyar kirin ku jin li her derê ji bo beden û nasnameya xwe şer dikin. Laşên jinan wekî tiştekî siyasî tên bikaranîn. Ji ber vê yekê, ev konferans ji bo jinan gaveke giring e. Hate gotin ku pirsgirêka Kurd di bîngeha her pirsgirêkeke çareserkirî de ye. Her wiha avakirina demokrasiyê bi jinan mumkin e. Banka Korêber Abdullah Öcalan kir ne tenê bankeke ji bo gelê Kurd bû, lê ji bo tevahî cîhanê bû. Ger demokrasiyeke yekbûyî hebe, ger dewlet demokratîk bin û ger aştiyeke mayînde pêk were, divê em rola xwe baş bilîzin. Em ê bi felsefeya jin jiyan azadî şerran rawestînin û em ê modeleke konfederalîzma demokratîk ji bo hemû gelan ava bikin. Her du Kongreyê de peyama komelên jinên Kurdistanê kejekê hate xwendin. Kejekê hêvî kir ku konferans serkeftî bi dawî bibe. Kongreya yekemîn a koalîsyona jinên demokratîk a Herêmî ya Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîkayê bi axaftin û nîqaşan dewam dike. بە ئامادەبوونی نوێنەرانی هەژدە وڵاتی جیاواز